Şopdar û hezkiriyên şano, xelekeke nû ji bernama Diyodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro wek her kesekî ciwan di sala berî 2017 de hewl dida ku berê xwe bide dewletên Ewropî li wê derê jî wek bêjî jiyaneke li gorî ku ew dixwaze bibîne lê derfet pêr ne alîkar bû sala 2017 dîsa vegeriya Rojava. Wê derê jî berê xwe da Zanîngeha Rojava, wê derê jî beşên ziman û zanistên civakî jî xwend lê xwendina xwe berdewam nekir. Piştre berê xwe da sînema û nivîsandinên film û rêze filman dijî. Wê derê jî perwerdake taybet di Peymangeha Sînema li Hîmo sala 2021 jî wê derê bi dawî kir. Her wiha li wê derê jî bû gava yekemîn di em bêjin di gavek gava yekemîn di aliyê beşên sînema de ku bi demeşandin. Sala 2025 de jî beşdar bû weke lîstikvan di filmekî de bi navê Riya Dûr bi derhênertiya mamoste Reşîd Mihemed. Li wê derê jî ew filmê hanê jî hat pêşkêşkirin Festîvala Rojava ya Navnetewî yê Filman di li bajarê Qamişlo de. Mêvanê xeleka me îro Nasir Enis. Bi xêr hatî. Jack. Jack Hêzîgel. Xwe tu tê naskirin bi navê Jack Hêzîgel. Ne? Belê rast. Spas ji bo vexwendina te mamoste. Kêfxweş bûn dîtina te û bernama te yê xweş û balkêş. Sax be. Sax be. Jack Hêzîgel ji ku hatî? Jack ji xwe dema ku me filmê xwe yekemîn me nîşan da. Belê. Di dema nivîsandina sînaryo de ez hatim hilbijartin di kesekî ku ji derve hatiye yanî powernama xwe bi pera kiriye û kesekî henekê xwe bi kevneşopiyên civakê dike. Xwe dike xwedî zanist û xwedî rewşenbîr û lê ew bi rastî tiştekî fêm nake yanî dixwaze Bê Rojavayê Kurdistanê di film de ji bo filmekî çêke. Ew kesê han îca ji xwe derhêner me hilbijart ji bo wê rolê wê wê rola lîstikvaniyê. Belê. Îca di di nava de dilo em diman heyrî îca navê Jack li min kirin ji Jack Sparrow hat ca. Jack Sparrow îca ji navê min kirin Jack. Îca piştî ji ber wî navî navê min kirin Jack di hundirê film de. Yanî wan nav navê Jack li te kir. Wan navê Jack. Ji ber te dî di WhatsAppê de te danî Jack. He min danî Jack Hêzîgel. Te danî Jack Hêzîgel. Hêzîgel wateya wê? Hêzîgel wateya wê di ji xwe di em vegerin mîtolojiya Yûnanî Di olên yanî olên dinyayê tê naskirin ku çavên Xwedê yên mubarek îca ji xwe ji wî navê ji wê cihê hatiye. Yanî nav vedigere berî berî Îslamê berî ol ku derkevin. Erê. Ji xwe staylê te jî wilo cuda ye. Ê staylê te ji berê te ji berî 2017 cuda ye wexta te berê xwe da Ewropa ya piştî tu vegeriya Qamişlo. Na ji çukanî de zidom. Çukanî de jî wilo staylê te cuda ye. Çukanî de zidom. Ji ber bandorbûna me di aliyê sînema de gelekî min eflama guhdar dikir di şanoya de me me guhdar dikir li bajarên derve mesela li Stenbolê li Batmanê li bajarê Hewlêrê li wê dekê jî me kursên sînema em hazir dibûn me wek dibêje mutemeratên sînema çê dibûn ez jê fêr dibûm. Şanoyên Kurda ku li wê dekê hat pêşkêşkirin em wê dekê hazir dibûn. Yanî bandorbûna style ew xwe ji çûkanî dihatî lê Lê berdewam kir ji ber ku te te bi xwe berdewam bû di riya hunerê wana de. Belê. Berî 2017 berî tu bê Qamişlo yanî ji xwe te hewl da tu her Ewropa. Li wê dekê tu li Tirkî çi qeysî ma? Ez destpêkê 2016 çûm Başûrê Kurdistanê. Çend çend heyva li Hewlêrê mam. Belê. Piştî wêna ji xwe ez û birayê xwe bi hewl da em derkevin bajarên Ewropa. Çar pênc meha ji xwe em li Stenbolê man em di riya qaçaxiyê em derkevin Yûnanê ji Yûnanê em derkevin bajarên Ewropa te dît ji ber. Astengiyên jiyanê ku vê dikê çawa em dibînin. Ji ber bi rastî me dît ku no pêşeroja me li wê dikê li vir windayî yanî me çi qeysî hewl dida ku em armancekê ji xwe re ava bikin yanî rê li ber lê li ber me girtî bû yanî. Lê mixabin em ne em negihan cihê xwe em di rê de em da rê de di riya navbera Yunanê û Tirkiyê de ji xwe te dît dema ku xelk penaber dibûn di wê riyê de em dihatin girtin. Hemû tiştê me ji me distandin û ji xwe gelek hewldan min da yanî 4-5 derba me me hewl da ku di riya Qaçaxî. Qaçaxiyê ji herim ez ne nekiyam Yunanê. Zehmet bû. Piştî wê na min nema hewl da bi rastî. Ez li Batmanê mam me perwerdên û karên sînema min wê dekê berdewam dikir. Sala 2017 de di heyva heşta niha de ez vegeriyam Rojavayê Kurdistanê. Tamam baş ana em vegerin lo pêr pêr. Dema divekiriya Rojava ji xwe te berê xwe da Zanîngeha Rojava li wê derê jî te beşê ziman xwend. Di giya sala çara te de jî berda te berê xwe da sînema. Yanî ew çi biryar li ba te çêbû û tu giyayî sala çara û tu dev jê berde û tu berê xwe bide sînema? Bi rastî nizanim yanî dema ku Zanîngeha Rojava dema ku wêjeya kurdî li zanîngehê li wê dekê dest pê kir Wê çaxê bawernameyên ên wek dibêj bekalorya ne hewcedar bûn. Yani tenê hewcedarî astên kurdî bûn. Îca ez û hevalên xwe me bi rastî hevalên xwe gotin çima na yani em bixwînin wêjeya kurdî ew jî zimanê me yê dayikê ye. Ez kêfxweş bûm me ev beş hilbijart bi rastî ez ne poşman im. 2017 me Zanîngeha Rojava me wê dekî xwend heta 2022 bû 21 bû nema tê bîra me. Lê sala çara sala dawî yanî min ê derçoya bi min te jî virda. Ji ber ji ber ji ber sedemên şexsî bû jî sedemên yanî ne destên bûn. Ê? Nefsî. Sedemên deronî bûn bi rastî ma yê deronî pêş ve çi hebe. Deronî bûn ne? Sedema dûrketina min ji zanîngehê carna min meselen ez min li dor xwe derî min ji xwe re digot ez ne ez ne li cihê xwe yî guncaw im. Yanî dema ku mamoste ders şîrove dikirin tenê dersa mamoste Beşîrê Mela Newaf a şano ez lê baldar bûm hişê min ser bû. Semînera mamoste Salih Heydoy a folklor ez lê baldar bûm. Wekî din Ez yanî semînerên din ez tê de windayî bûm. Yanî min ji xwe re digot yanî gelek kes lo di mejiyê min de ji min re digotin vir ne cihê min e. Yanî cihê me ez tişta ku ez jê hez bikim divê ku ez herim wê riyê de. Heta ta ku ez ez nîşana nîşana xwe li wê dekê bi ser xînim. Te berê xwe da peymangeha a Hîmo a sînema sala 2021. Çi çi li te zêde kir ew tecrûbe hanê û çi qeysî berdewam kir xwendina te li wir? Ew perwerde perwerde yekemîn perwerde li wê dikê çêbû 2022 bû. Ciwanên ciwanên Rojava li wê peymangehê kesê ku derhêner ê sînarîst ê lîstikvan ê hemû şanoger ê ku tê de kar dikin Li wê dekê me perwerde stand. Gelek şanoger jî li wê dekê hazir dibûn li hemû bajaran. Sê meha berde dirêj kir. Me dersên derhênertiyê me distandin, dersên çawa ku senaryo tu deyne, dersên ku dîkor tu çawa çêkin, dersên ku çawa ronahî, deng her wekî din çi hemû beşên girêdayî sînema bi, şano bi Me semîner di wê peymangehê de distandin. Sê meha berdewam kir lê piştî wêna sekinî me karê pratîk nekir ji ber şer dest pê kir. Yani şerê dema ku Tirkiye êrîşî Rojava dikir ji xwe gelek şer derbas bûn. Şer dest pê kir rawestiya ew ew perwerde ji ber nearamî piçikî çêbû. Îca me tiştên yani tiştên nezerî tenê me perwerde me stand. Ana di biborîne di pêşgotinê de jî ji xwe me got me got di di filmê yekem ê got tu tê de beşdar bû wek lîstikvan ji xwe tu wek sênarîst jî tê de bû. Erê, erê rast. Di riya dûr de. Çima bala te kişandin û tu vî filmî binivîsînî sedem jê çi bû? Sînarya Riya Dûr ez û hevalê xwe me me ev sînaryo dayî. Ne ne ez ne tenê. Ne te tenê erê. Ez û mamoste Dilyar Osê bû. Belê. Reşîd Mihemed derhênerê me yê film û û Laleş Ebdurehman ew jî sînematografî di di film de bû. Dirêjbûna sînaryo dema ku me sînaryo nivîsand teqrîba kêmî salekê bû. Me da alîkî yanî me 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 betal kir ku em nesewirîn yanî me nîşan nedin ji ber derfetên madî tune bûn piştgiriya me madî lewaz bû bi rastî. Doktor Aras ew jî produserê me ew piştî du sala me me yanî me kom kir got yanî me ev sînyarê me bi ket danî û em tê de teebîne û em tê de gelekî westiyayne çima ku em em nîşan nadin çima ku wê li ser refê bîn çima yê toz bigirin. Belê. Di guftûgoyên de îca ji xwe dema ku astengî çêbû di aliyê lîstikvanan de lîstikvan jî tune bûn. Teknîk teknîka me tune bû. Yanî ji tunebûnê me nê filmek çêkiraya. Ne deng ji me hebû, ne kamera li cem me hebû, ne yanî tiştek dest me tune heta ku em em rajin bisewirînin. Belê. Îca ji xwe di ala yanî hevalên me di elaqatên xwe de her yek ji me alîkarî kir ku teknîkê peyda bikin. Hinek ji sazîkê bin, hinek ji destgehekê bin, hinek ji kamîrakê kirê bikin ew meselen. Lê her yek her meselen her kamîrak me cîkî anî, her dengek me cîkî anî, her laytek me cîkî anî heta ku me amade kir. Hevalên piştgiriya min girtin got divê tu zorê divê ev rola hanê rajê dê. Kî hevalê te ê derhêner? Ê derhêner û ê sînarêz bûn yanî em giş hevalê hev bûn di film de yanî kesî xerîb tune bûn. Yanî em xwe te hesabê xwe nekiribû tu dakeve lîstikvan? Na tecrûba min ya yekem bû. Aha yanî em bêjin berî vî filmê hanê yanî wek dibêje nêzîkatiyê te ji sînema hezkirina te jî ji sînema re ji wê ji şano re jî meselen bêjin ne wek lîstikvan tu nêzîk dibe. Ne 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 wek lîstikvan nêzîk Ne wek lîstikvan wek em bêjin kesekî nivîskar. Kesekî kesekî xiracî jî li hedin me belkî. Belê. Bi rastî ez diltirs bûm. Min got ez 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 rajim vê rolê ji ber yanî sînema ne ne hêsan e. Yanî sînema jî yanî divê ku tu zimanê laş bi kar bîne, zimanê çav bi kar bîne. Tu çawa Erê teknîka te hebe, teknîka te lîstikvaniyê de hebe. Divê pisporiya te ji aliyê wê kesayetê de be. Divê tu xwe ji kesayeta Nasir derxe, tu yê xwe têxe kesayeta karîkatêr de. Çawa yanî me astengiyê min dît ji ber tecrûba yekem e. Yanî û tecrûba nivîsandina min yekem jî di sînaryoyê di film de. Me got em ê yanî me biryarek bi rastî biryarek zehmet min da me got ez ê ez ê bilîzim. Yanî bi piştgiriya hevalên min jî. Hetanî ku ku ser neket jî ez ê wê rolê yanî heta ku skaribim ez ê wê rolê bilîzim. Bibirîn Nesir yanî ana rol komîdî bû? Rol rol komîdî bû. Ez xwe ja komîdî bijî. Komîdiya komîdiya reş bû. Yanî cara ewil tu wek komîdiya bilîzî komîdiya reş ya ku komîdiya herî zehmet di nav wek dibêje cûreyên komîdiya de. Xelk întibaatê xelkê û nerînên xelkê ser film piştî ku hat nîşandan û hat pêşkêşkirin di festîvalekê de jî yanî. Belê. Çawa bû nirxandinê xelkê ser ser film û ser rola te bi xwe? Walla êm nedîtiya bibûrîn yanî ez ê ji te rastî bêjim êm ji ber di festîvalê de te dî gelek film hatin nîşandan. Walla riya dûr ez tê bîra min wê çaxê belkî li Mihemed Şêxo hat pêşkêşkirin êm ez wê çaxê di eynî demê de Ez li navenda çandê tev çand bûm yanî niza çima derfet çênebû û carekê di jî dîsa jî pêşkêş kirin wê çaxê Ezîz mir têkilî kir got van ber film wê çaxê ez dîsa jî li ciyekê bûm çikî zehmet bû. Bes ez bê li ser YouTubeê wana belav nebûye. Erê ser YouTubeê belav bûye hey teqrîben de sê sê heftî me çar heftî me belav kirî tamam em ê temaşe bikin hema lîngayê ji me bişînin em ê temaşe bikin. Ji ber balkêş bû êm em reklama yê dît. Wilo balkêş bû, wilo şexsiyat û karakterat in tên dost hevalê min, silavê me ji war heye yek bi yek. Mamoste Dilyar Osê û mamosteyê derhiner û ji xwe dost û hevalê me yê gotê beşdar bûn jî. Mamoste Welîd jî bara bûne? Mamoste Rodî Osman bara bû, mamoste Dilcan Oso. Hiç mamoste nin. Dilyar mamoste Dilcan Oso, mamoste Rodî Oso. Bê Rodî û Osman. Mamoste Welîd em nika bê Welîd ama bê bê mamoste. Ji xwe derhênerê me mezin ji xwe me em ji bê silavê me jî jer hene. Mamoste Welîd. Welîd Omar jî bara bû. Welîd mamoste Welîd Omar ew bavê Şiyar e yanî bavê Rodî Osman di film de. Bavê Rodî Osman di film de. Beşdarbûna me di festîvalê dike ew beşdarbûna hanê kemêvan bû ne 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 piştbirkê de. Ne nirxandinê de. Ne nirxandinê de bû. Ji ber dereng yanî me Erê dereng me da. Erê ji bo ew dema derfetê ji bo mesela beşdarbûnê de pişkî hûn negiyan ser wê demê. Ji ber ji ber aliyê montajê jî dereng ba. Demek derbas bû. Û montaj gelekî yanî dereng çêbû. Hetanî ku Ê dem bi rastî hat girtin ê wexta ku ku filman yanî îstiqbal bikin. Yani te dît dîrokek hebû heta vê dîrokê. Demekê erê wek dibêje eyar dikin ev dema xilas dibe piştî êna car dema kar tê beşdar bûn wek wek mêvan tê tê. Cara yekem ji xwe di festîvala Rojava de anam netewî de hat pêşkêşkirin di hevdê meha 11 bû. Bi rastî ne ew encamên ku ku cemawer jê hez bikim ez wan ecêb maye bi rastî. Ê wela ê min wêne dîtin, min sûret dîtin yanî ez zanim piştî hat nîşandan û hat pêşkêşkirin û xelk gelek jê razî me hinek dîmen dîtin dema we çûn silav li xelkê kirin dawiya wê dine. Erê. Tişkî balkêş bû ew fikre wilo nefsa wa cilê ê film di Hûn bi wa cila derketin ne? Ez bêjim tişkî wilo tê bîra min. Hinek hinek cilê film xwe kiribûn, hinek hinek cilên kurdî xwe kiribûn, hinek cilên resmî xwe kiribûn. Ne. Bes çi hejmarek belkî mezin bû ya ew dika Mihemed Şêx û xwedî we banê xwarê ya. Em ne na hîn ne negihişbûn hîn hinek jê kêm bûn. Hûn çend kes bûn? Em 35 Film 35. Xweş rêze filma xerabtir. Erê. Bilade film piçkî eşxasê na wilo lîstikvan tê kêmtir ji lîstikvan ji rêze filman de. Ne. Baş e wek bêje hestê wê yê we yanî we pê beşdar bûn wek festîvalê de. Baş e wilo dafeek wilo da we ji bo berdewamiyê Misir? Dema ku film me nîşan da dindirê tevçan de. Belê. Me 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 teweqe nedikir vê encama xweş û piştgiriyên xweş û gotinên erênî yanî wek dibêje Moralekî xurt bûn. Piştgirek gelkî xurt hat. Belê ne. Ji aliyê derhêneran, ji aliyê sînarîsta de, ji aliyê ji xwe gelek derhêneran ji Şamê, ji welatên Ewropa jî ji xwe navê çi ye hevalê me yê ku li Bakur jî Gelek nameyên xweş me re rê kirin ku yanî ku berdewam bikin yanî nesekinin. Piştî wêna gelekî kêfa me hat bi rastî. Em kom bûn yanî piştî ku film xelas bû sê saeta em lev kom bûn me hev hemêz kir ji kêfa re. Ne. Erê wala. Yanî çepikên xelkê silavên xelkê spasiyên xelkê Ew bû dafeyek ji me re ku em berdewam bikin ji ber ji tunebûnekê ji tiştekî tune di nav destê me de me filmek sînema çêkir. Berê. Ev kêfa ku di hundirê we de hat çandin ji bandorbûna ku xelk jê razî bûn û erêkirina ku li ba we hat çêkirin hişt ku hûn bifikirin demeke nêz de hûn filmekî çêbikin carekê din hûn û ew eynî wê grûpê wî kastî. Nîqaş heye, danûstandin heye. Nîqaş heye, nîqaş heye. Ji xwe niha di halê hazir de me derhêner Reşîd Mihemed dana ew jî sê kurtefilm, filmên dirêj jî hazir dike. Grûpa me jî ew jî her yek ji wan projeyek li cem wan heye. Filmên dirêj in, rêzefilm in, kurtefilm in, belgefilm in. Yanî meha 80 de niha de ez bêjim wê wê Berhemekî din wê wê çêkin. Lê nexuyayî yanî hîna ne amade ye ku em em teswîr bikin. Ji ber yanî Kê nivîsandiye? Kê nivîsandiye? Nivîsandina sînaryo yanî. Ana ku em halê hazir dikin projakê çêkin. Niha halê hazir di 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 sînaryo sînaryo gelek in. Aha sînaryo wek te got yanî gerek in. Sînaryo mesela li cem me hene, li cem mesela. Rodî Osman heye cem Reşîd Mihemed heye. Hilbijêrin yekî ji wa hilbijêrin ser kar bikin. Me yekî ji wa hilbijêrin di ji xwe di guftûgoyê de hina plansaziyê de nexuyayê me kîjanî teswîr bikin. Ji ber gelek in yanî. Ji 2025 de em sekinîn hetanî vê demê xwe hazir dikin ji projakê ja em ji qalibekî din em çêkin. Çîrokekî din em çêkin yanî. Bila yanî bêtir professional be ji a de. Nasir ana em ê piçekî behsa şano bikin wek pirsekê ji te bikim yanî ana di gelek çalakî û di gelek şanoyên tên pêşkêşkirin de meselen di nav cemawer de ez dibînim tu hazir î yanî û ji xwe wek dibêje tu yanî tu timî jî hazir î yanî di di şanoyên ku tê pêşkêşkirin yanî nizanim gelek car ez te dibînim yanî belkî naskirina min şexsî tune bû Lê piştî me hevdu nas kirin, nas kirin û min berê te didît timî tu têt hazir dibû tu beşdar dibû. Beşdarbûna te û temaşekirina te ji şano li sedemayê jê çi ye? Ji xwe bêguman koka sînema ji şano tê. Yanî me dixwest hazirbûna min ji şanoyên kurdî ku dihatin pêşkêşkirin li Rojavayê Kurdistanê fêrbûn bû. Mesela mînak gelek şanoyên ku hatin dihatin pêşkêşkirin lîstikvan ku ez ji wan fêr bim çawa lebatên xwe, axaftinê xwe çawa bersiv didin, çawa diherikin, deng xurtbûna deng, kêmbûna deng. Şanoyên ku lê hazir dibûn gelekî xweş bûn ji alîkî de. Ji alîkî de jî min gelekî jê sûd girt ji bo ku ez ji wa ji wa sûd girtina ez xwe pêş xînim. Ji ber şano bêguman zehmettir e ji sînema. Ji ber şano zindî ye. Şano di zanîngehê de jî dixwe mamoste Beşîrê min li Newaf ew jî semînerên şano dida me. Belê. Îca me dixwest ez pratîk bîrim. Wexta ku me ders disandin îca pratîk min dixwest ez hazir bim ez lîstikvana meyze bikim. Çawa hereka wana zimanên ku pê diaxivin çi ye. Yanî bi giştî bêguman ji min re serbilindiyeke ku pêşaneyê Kurdî. Yanî biborîn te dît çawa yî meselen? Te behsa lîstikvaniyê dikir, te dît lîstikvaniya a şano cuda ye ji lîstikvaniya a sinema heta a rêzefilma jî yani. Belê. Yanî wek dibêje rê û rêbazê wêna mesela mesela deng di, powerê deng di, teknîka deng di, tevgera laş wek dê body language mesela em bêjin li hemberî kamîrê ne wek mesela li hemberî cemawerê yanî. Ê car carna mesela wexta te car te şano didît ji xwe helbet te ji ferq û cudahî nas dikir mesela ano wek bêje ev Şêwazê lîstik lîstikvaniya ser dikê ne wek hemberî. Ne wek şêwazê sînema. Ne wek ê sînemayê yani. Belê ya. Yani belkî wek dibêje tiştên wilo hevbeş hebin wek de rewabit muştereke hebin yani mewdû din ev lîstikvanî lîstikvanî yani. Bes wek dibêje şert û mercê wê na biçekî wilo pêşiya kamîrê ne wek pêşiya zem. Ji xwe ne got mesela şano zehmettir e jî yani. Yani cana sînema jî zehmettir e. Tiştên sînema zehmettir in şano. Cana hinek henin Ji xwe tu tevlî min dibit vê meselê de û em bêjin carna tiştên hin pêşiya kamîrê zehmettir in ji pêşiya cemawir. Ha gelekî. Û tiştên hin pêşiya cemawir zehmettir in ji pêşiya kamîrê jî yanî. Te nas kir ev jî heye. Ê bes wek te got yanî te sûdê jê digirt mesela û dafiek bû. Fêde kir fêde te jê dikir mesela û te wilo te şêwazê derhinertiyê didît çawa ye, bi uslûb el-îxracî çilo ye. Lîstikvan çawa meselen lev û tevgera wî na li ser dikê çawa ye, îstîlam û teslîma wî, danûstandina wî nav lîstikvanê bi hemberî xwe re çawa ye. Ji xwe bi taybet dema ku ca te nas bike ev teksta hanê ku te xwendibê ya meselen te berê ku berê ku bê hûnandin bi riyekê derhinertî jî ji xwe te nas bike bê derhiner çawa kirî ev şano çawa dayî meşandin yanî ev tiştê hanê. Dema tu şano pêş te temaşe dikir tu çi ji xwe re dibêje? Tu dibêje ez berê xwe bidim şano ya tu dibêje şano kar bikim ya tu dibêje dej sînema werdim. Şano dike. Şano bi kar nekiriye bi rastî. Lê perwerda şano bêtir sendî bêtirî sînema. Ji di zanîngehê de û berî zanîngehê de di kursatin me Online dim hazir dibûn ji xwe ew jî derhênerên Misrî bûn di ji xwe ew kors navnetewî bû. Aha. Ê şanoger bûn, şanogerên Misrî bûn, şanogerên li dewletên Ereba, dewletên Ewropa bûn, ên Kurd bûn jî. Ew guftugo ji ser perwerdekirina şano û perwerdekirina lîstikvanî û derhênertiyê dide. Di şano de dixwest ez Tu dixwazî tu derkev ser dikê? Min dixwest derkev ser dikê. Tu dixwazî derkev ser dikê ya tu dixwazî fikrê şano bistînî bes? Na ez dixwazim fikrê her du jî bi rastî. Dixwest fikrê şano jî bistînim dixwest derkevim ser dikê jî. Ji ber em şano tişakî derneketim ser dikê min şano nekiriye. Lê derfetê ji min re hatin bi rastî me yanî ez tê de ne ne pispor im heta ku ez derkevim ser dikê. Hilkişana ser dikê pisporî jê lazim yanî. Temam biborîm dema îro şanoyek tê pêşkêşkirin Û deriyê dirxandinê em bêjin li vedibe. Tu tu li ba xwe dibînî ku dikaribin binirxîn wê şanoyê anî tu biqeyimînî. Çawa yanî? Yanî îro mesela şanoyek hat pêşkêşkirin. Erê. Û ba bi nîqaş vebû yanî. Erê. Tu li ba xwe dibînin û hêzek li cem te heye tu destê xwe hildin û tu wê şanoyê hanê biqeyimînin bi rengekî pisporî. Ez ez nikarim biqeyimînim ji ber ez ne di cîkî demek ez şanogerekî navdar im an jî şanogerekî pispor im ku ez wî şanoyê biqeyimînim. Ji ber ez ne ez ne yanî ez ne şanoger im heta ku ez wê şanoya hanê û çîroka wê derhênertiya wê na û çîroka wê û mesaja wê na hatiye pêşkêşkirin di aliyê cemawer hate. Ji ber ez ne pispor im heta ku ez biqeyimînim. Nerîna te gor derfetê te. Nerîn ez ka nerîna xwe ke bistînim. Ez tirsim ez di heqê nedêmê yanî. Ji ber gelek axaftin cem hene meselen mînak şanoyên rastî dagirkirî a ku hevalên me Rodî Osman tê de beşdar bûn, Dilcan Ozo, Taxa Jbêkirî ew şanoya ku hat pêşkêşkirin berî demakê. Dîsakê hewl bide nizanim navê nema têbîra me. Hewl bide careke. Hewl bide careke din. Hewl bide carek din cudayê ji rastî dagirkirî ew taxaş bikirî. Ev çîrokek Fransî ye, ev êşî azarê xelkê ne. Xuyayê cudayê yanî her qalibek. Birîn hewl bide careke din tu behsa şanoya me dike. Kat stop. Kat stop. Yan hewl bide careke din ew ya a mamoste Mihemed Resûl bû. Mihemed Resûl bû. A min got ji ber te şa te ferq û cudahî te belkî te te xist ji ber te got Frensî ye ji bo min got belkî tu behsa kat stop dike. Tu behsa kat stop dike a got Ezîz û Hemalîn tê de bû. A kat stop ez ez behsa kat stop dikim. Behsa kat stop dike. Ji bo bê piçkîlo ji ber vekî mamoste Mihemed Resûl ya Şêrwan hê ji bêheqî ne Frensî bû. Ne a ez behsa kat stop dikim. Ez ez Xelîcî bû ne Frensî bû. Pirsgirêka min di zakirê cî de ez gelek Nalo mişkilê ye. A kat stop Temenê te çi ye bi xwe bira qusurê min? Ez 31 sal. 31 sal ya sî temen dirêj bi. Sağ ol gelek spas. Wala zakirê mişkilê. Zakir na de de çibîkirin ne ne mesela temen de. Ne nas heneka dikim yani ew cana nav hani ken zakira wana ji navar tineyî. Hani ken ana em jî zû ez cana hinka navê wa zû ji bîr dikim bes ehdasin hinin Belî ez çê bim tê bîra min. Çi direm. Erê ehdas tê bîra min bes yani nav nayên bîra min. Te ferq û cudahî di navbera wan de digot wek şêwazê wê ji bo mesela nirxandinê û teqîmê. Te qut kir belê. Belê ji xwe şaneyên ku herî xweş komedî din ê gozgiyam ser di çînê min de yanî nifşê min de rastî dagirkirî şanoya gelekî xweş bû. Mesaja îna bi rengekî hişt ku bigê dilê xelkê êş û azarê xelkê derxist. Çawa ku xelk kul û derda dikişînin ta ku bijîn. Taxa ji bîkirî jî taxa ji bîkirî jî ew jî yanî Gelekî xweş bû lîstikvan tê de pispor bûn ez tê de hazir bûm lê a gelekî ku bandorî min kir a rastî dagirkirî min bandor min kir. Dema ku ji xwe lîstikvan Rodî Osman û Ezîz tê de ez bêjim yek ji wa dimire di şanoyê de. Her du parsek bûn. Ez ber kiriyam bi rastî. Ew yekemîn şano ez ber dikirîm. Yanî Gelekî bandor min kir, gelekî min jê sûd girt, gelekî me me êşand bi rastî. Yani yekemîn şano ez ez pê serbilind im ku lîstikvanên wilo derhênerên derhênera derhênertiya vê şanoyê şêwazên lîstikvana. Ku di bajarê me de vê şanoya kî wilo bi nirxî buha hêja ez pê serbilind im ku şanoyên wilo bajarê me tê pêşkêşkirin. Yani dema ku şanoyên bi astin bilind tên pêşkêşkirin Nasir ne tenê serkeftinekê çêdike bi ji bilî ku mesela heta kesin hezkiriyê xwe jî çêdike û lîstikvana jî û hejmarê wa çêdike û kesên ku berê xwe bidin şano jî çêdike. Dema ku berhemeke wilo serkeftî bê pêşkêşkirin. Timî em vê nadibêjin yanî em dibêjin em dibêjin îro ro çawa mero kar şanogera bîn û çawa mero kar lîstikvana bîn û çawa mero kar xelkê ji fêrî şano bike ya wana bide riya şano ê min di baweriya min de dema tu şanoyekê pêşkêş bike bi rengekî cuda û taybet û qîmet xwe tu pêşkêş bike wê çaxanê xelk xwe li te digirin yanî. Wek derhêner ez behs dikim yanî. Yanî ji ber timî em ez di şano de ez dibêjim ez dibêjim heta di perwerda de jî ez vê dibêjim yanî. Ez dibêjim perwerda de ti carî em tewrî nameşînin. Em kêfa min ji tewrî nayê di şanoyê de yanî nezarî kêfa min cê nayê. Xelas tî rolo tu hatî perwerda şano wek lîstikvan rak derkev ser dikê û hereke. Ez jî pêrim bi rastî. Yani kêfa min ji nezarî nayê. Ez jî pêrim. Yani nezarî û nîqaş û niza çi û destê xwe deynî ser min temam û guhdar û guhdar û guhdar bike yani. Wexta tu derkev ser dikê bê ku bêtir tu wê sînorî tirsê dişikîne. Tu wê sînorî dişikîne û bêtir li tev tê girêdan jî yani. Ji xwe ev e yani ev e yani mişkila me şano de em timî vê nadibêjin yani bi rastî Dewra me gelkî giran e yanî em karibin yekî bigihînin qenaetekê û berê xwe bide şano û ji şano hez bike yanî. Mesela ana li cem me wek şanogera mesela wek derhener dema em kesekî dibînin rastî te diyana min ji te re got min got yanî ez te dibînim mesela tu şanoya de hazir dibe û tu dibîne û wilo tu dişopîne û mero zane wilo bi cidiyet nêzîk dibe. Yanî ala fikra ez ê bêjim ji te re ne tenê ino em ser dikênin em cumhur nabînin ha. Belê. Yanî vêna biçekî wilo yanî ne got em û ne got em muraqeba cumhur jî dikin. Na yanî ev çilo yî? Şano tê pêşkêşkirin belkî em di di tevgerekê de û stilfarekê de ne wek derhinertî û û lîstikvan. Ne. Piştre em em dîmenekê dibînin, sûretekê cemawer dibînin, em wî sûretê hanê dihelilînin. Belê. Yanî ez bi xwe carna meselen sûretekî cemawer meselen ez dibînim, ez zanim di vî sûretî de li çi dinerin. Eya. Bawer bik. Ez zanim di vî sûretî de li çi leqtê dinerin û çima keniyane ya çima aciz Ya çima giriyayî. ya çima melel pêr çêbûyî mesela yek bi kon wilo kiriye. Yek Ji wilo ber mesaja yê fêhm nekiriye. yek wilo kiriye. Mesela na ez zanim min okiyay kîjan leqtê yanî ez wilo ez li şexsiyê dinerim. Ti gelekî tişta deqiqîn yanî. Gelek. Uca xasatan tu jî wilo gulskara ji xwe dike. Ez çavê te nabînim bes ez wilo ez wilo yanî ez gulskara ji vê bikî tu cara bi şev jî li xwe dike. Ev şev jî ana gulskara ji bi şev jî xwe Çima te muqabelê xwe kira çi vê muşkiletî. Ya zanin em diçûn em diçûn park parkê hevalên ku çima çima guzlik te yî. Yaxî ana civaka me guzkareş tenê ji bo rokê fêm kirin. Ji bo rokê fêm kirin. Niha di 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 cewazên Oscar de wexta gel hemû derhêner û lîstikvan û sînarîst wana dirin Oscar di di festîvalan de te dibîne te dît wek Morgan Freeman ew Denzel Washington guzka guzlik li wayî. Mana dinya bi şev e. Yani maqul e qey her kes qey dîn e. Yani ew zikareş xwe dike. Ew zikareş ji bo ez ji bo stylê xwe xwe dikim. Ji bo ez pê mirtah bim yan jî em ez mirtah im ez bi şev xwe kim. Guzgê bi şev jî hene wê bi roj jî hene. Ne ne hewcedar e eno ez bo rokê tenê xwe kim. Îca nizam civak bi rastî ana bêjî wala ya ev yan dîn e ya. Ya mesela wilo dixwazî wilo xwe bike cuda mutemeyyiz. Xalif tearaf cuda ji civakê. Ana me behsa şano kir, ji xwe me got hewldanê te çênebûn û tu derbasî şano bû nebû bêsî welakin em bêjin wek kesekî got ji şano fêm kirî, ji ji naveroka şano fêm kirî yanî. Yanî di nerîna te de ji xwe te ev tiştê han diyar kir bes ez ê dîsa dubare bikim. Wek lîstikvan tu dibînî dika şano pêl alîkar e got derfeta û rê bêtir pêşayî navekî ya sînema. Ji ber tu sînema kar kiriye û wek şano jî tu tê dişopîne û pêşiya çavê te çêdibe. Kîjan wilo bêtir dihese wilo mesahetekê bêtir dide lîstikvan? Şano wele sînema? Pirsa te zehmet e wela. Min şano min şano pêşkêş nekirî derfetê şano nehatin pêşa min ji ber me ew hest ez pê hîs nebûm. Sînema de min tecrübe girtiye min dît zehmetî heye lê dikare bişkîne îmana xwe bi bariya xwe bi nefsa xwe tu dikare wê armancê an jî wê xewnê an jî wê rolê tu bilîze lê destê te de yî. Yani dema ku tu ji xwe ne bawer bi tu nikare bike. Heger tirs hebe ji xwe bêguman man tirs wê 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 cibarî wê hebe. Lê divê îmana te yî fikrî hebe da ku tu wê rola xwe tu ser dika şano an jî di pişt kamîreyê de di sînema de bilîze. Ji xwe yanî a ku gelekî mesahetê didime piştre ez karim bersivê bidim lê bi rastî ti rol li ser şano min nelîstiye derfet ji min nehatin bi rastî halê hazir de. Guftûgo çê dibin em dixwazin deqekî şano em deynin lê yanî em Piraniya hevalên me sînema dikar kirin yanî sînorên sînaryon sînema dikar dikin. Me me şano me me yanî hîna ew hestê ku şano me piştî ge ge ez şanokê pêşkêş bikim hîna min ew hest min nedîtî yanî bi rastî. Yani nizanim bê wê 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 sînema bêtir bi xweştir be. Gor yanî şopandina te û teqîma te û nezira te ji wexta tu lîstikvan dibînî ser dikê tu dibêjin wela vêdekê min va bêtir wilo derfet hey bi lîstikvan re got xwe bêtir bide pêş xwe bêtir birêne wela ser sînema wek pêşiya kamîrê. Divê tu her ser dikê û tu bibînî. Divê ez her ser dikê ez bibînim. Tamam ana ku di demên pêş de te berê xwe da şano wilo wek hezkirinekê ku dikare bi şano di beşdar bibe tê wek nivîskar tê di beşdar bibe ya wek derhêner ya mumkin wek lîstikvan. Wilo dema tu şanoyan temaşe dike. Na wek wek lîstikvan. Ji ber me derhênertiya sînaryo nîşana me me nekirî. Yani sînaryo sînaryo me hewl dayî. Sel sel xiraca Misra. Sînaryo yekemîn yekemîn deqa şano min nivîsandiye ji xwe navê Bîrdankên Bêsî. Yanî Zakîra Bîla Zil min şanok nivîsandî lê min berdewam nekirî. Ew şano gelekî dirêj e. Çîroka çîroka pênc leşkerên ku ji cengê tên. Lê me zehmetî tê dît yanî. Me berdewam nekirî. Min deqa şano min nivîsandî yekemîn şano me nivîsandî sinarayê min a. Me lê wekî lîstîkvan na min nekirî ne derhêner jî min kiriye. Wekî em herin sînema min sîvaniya sînema kiriye. Sînariyên sînema bêtir me nivîsandiye. Ji aliyê derhênertî ana derhênertiya sînema ana ez haliya di dema perwerdê de me ana. Min derhênertî nekiriye. Lê tenê sînarîst û lîstikvan di aliyê sînema nekiriye. Yanî tu ku tu nêzîk ku tu berê xwe bidî şano tu berê xwe bidî wek lîstikvan yani. Wekî wekî lîstikvan. Wekî lîstikvan yani tu dibînî wekî lîstikvan wek gava ewil ya wekî ya wekî lîstikvan tu dixwazî û wek lîstikvan ew. Na wek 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 gava ewil ji ber me ez dixwazim li ser wê dikê ez dixwazim xwe bibînim bê Nesir li ser şano kî ye û çawa ye. Hest tê çawa bigîne cima wera tê çilo mesajê bigîne wir ji ber cudayî ji sînema. Ana Nesir dema got şanoya dişopîn ji xwe te ana behs kir te piçkî ferq û cudayî ji navbera rastî dagirkirî wek dibêjin trajîdî û navbera taxa ji bîrkirî got komîdî tê de mesela yan dibêjin katistop ev katistop yanî ew dibêjin mijarek din piçkî bêtir girêdayî bi meseleyên psîkolojî û weziyetê ve. Heger tu kîjan şêwaz bêtir bala te dikişîn komîdya trajîdya? A bala min kişand bêguman a a a trajîdî bû. A rastî dagirkirî a rastî dagirkirî bala min kişand. Yani tiştê giya giya asta ku ez sê çar derbaz lê meyze bikim. Ji ber gelekî bandor min kişand. Sê çar yara te tê temaşe. Sê çar sê çar derba min ez pê ez lê hazir bûm. Hetanî ku ji ber gelek hevalê me di di rastî dagirkirî li weke Raman Berzencî bû, Rodî Osman bû, Ezîz Şerîf bû. Dilcan Oso bû. Hemû hevalên tê de beşdar bûn. Ji me re qala Novayê me şanoyekê pêşkêş bikin demeke nêzîk de. Bala min kişand îca dema ku ez li şano dinerim cara yekemîn hûn di prova de bûn. Lê ez ez dizî derbas bûm belkî hay weşê tune bû. Dizî derbas bûm. Ew xwe di perwerdeyê nizanim qedexeyî kes derbas bû ya na. No, ne şert. Ser biryara derhênerê. Na, na, lîstikvan got, hevalê min got were ji xwe re hazir be. Min got ez dixwazim hazir bim. Ez dixwazim perwerdeyê we bibînim. Ez dixwazim hûn çawa perwerde dibin, çawa derhêner we Têkilî dike. Têkilî dike. Çawa çawa çîrok hûn hûn dikin hundirê wê gurovera mesajê de hûn digihînin cemawer. Ya cara yekem pişt provada jî hazir bûm û her çarê di jî hazir bûm. Belê. Heta niha dema yanî ku emrên bûyî 31 sal ez bêjim şanoyeke gelekî xweş min dîtiye. Te mata trajedya bêtir te dikişîne. Trajedya ez gelekî. Dixwazim mesela derbasî şanoyekê wek lîstikvan derbasî şanoyekê trajedî be. Ji ber ku ez ez dixwazim gelek tişta de yanî wek dibêjit Hewldanê te hebe, beşdar bim. Lê trajedî ez gelekî pê ez dixwazim gelekî aliyê min trajedî de beşdar bim. Ji ber niha filmek me heye kurtefilmek ez zatînim trajedî ye. Rêzefilmek heye ez berî salekê ez tê de kar dikim ew jî trajedî ye. Ez aliyê komîdê de bi rastî na aliyê sînaryo em qala ke sînaryo bikin sînaryo min ê komîdî me nenivîsandî. Aywa, aha. Komîdî ez ez nenivîsandî. Tê de beşdarim û bes lê filmê Riya Dûr komîdya reş e. Ew yekemîn filmên sînema komîdî ez tê de beşdar bûm. Lê rolên lê ne hemû komîdî ye. Mesela çîrok rastî ye. Yani ne ji xeyal hatiye. Filmê Riya Dûr filmekî rastî ye. Çîroka xortekî feqîr dike. Çîroka Yilmazê Qaçax e. Navî çi hevalê me Rodî Osman di film de navî navî Şiyar e. Ew jî hewl dide ji yanî piştgiriya hevalê xwe dike da ku armanca xwe xewna xwe pêk bîne, xewna bavê xwe berdewam bike. Lê nagê serî mixabin. Na na rastî yanî ji ber dîsa ji te dibêjim min bi rastî min min neşopand. Ji xwe tê lîngê yê najim bir bişîn jî derfetekî jî wilo yanî çîrokek hêjayê balkêş e ev filmê Riya Dûr beşdarbûna xortin dost û hevalê me ne camêr wilo wek dibêjî tecrîbe şebabî ye yanî wilo şêwazê na şêwazekî wilo modern Riya Dûr ser YouTube yanî kesê ku hazir bibe yanî filmek balkêş e. Min nedîtî bes ez wilo gorî vedeng û seda ku jê hatî balkêş e yanî. Yanî ma kêm zêde mero dikare dost û hevalê xwe lîstikvaniya wa bibîne. Ji xwe gelek camêrê ana te behsa wana kir jî hevalê min dostê me ne. Me bi hev re kar kiriye. Di demek pêş de ku dest te bikeve roleke lîstikvaniyê te amade yî jê re got tê di beşdar bibe Nisr. Ez amade me. Ez yanî ez dixwazim di şano de yanî ke ke lîstikvan beşdar bim. Çawa meselen ez kî ji te re bêje were tê here meselen. Na çilo yanî ji derhêner wala sînaryo çawa? Erê mesela derhêner kî ji te re bêje were tê bêr her hazir be. Çima na? Yanî wexta ku çîrok dakirtî be, zengîn be, yanî bi rengekî pisporî hatiye nivîsandin. Hatî hûnandin û hatî hûnandin, regezên ji ber regezên avakirina şano yanî tiştekî giring e. Şano yanî Şano sînema her yek ji wana zehmetiyê wa cuda ye. Hêsanê wa cuda ye û lîstikvaniya wa cuda ye. Ekîd rast. Ez ê beşdar bim. Yanî serbilindiyeke mezin e ez ez herim şano beşdar bim. Ji ber em ti carî beşdar nebûme. Ne ne lîstikvan û ne ne wekî din. Kî derhêner ji te re bêjî wer tê here? Bi rastî derhênerên sîne ê şano ez ez gelekî wan nas nakim. Ez kesî nas nakim. Ez Kawa Fetah nas dikim. Ji xeyrî me. Ez ez te tenê nas. Ji ber şanoya şanoyên ku bandor min kir, min pirsî min got derhênerê vî vî şanoyê kî ye? Derhênerê taxa ji bikirî kî ye? Ji ber şanoya rastî da kirî ez ber giriyam ji ber wilo min pirsî. Min lîstikvanê wan pirsî kî sînaryo nivîsandiye kî. Derhêner kiriye. Rodî Osman û Ezîz Şerîf Nîsîvan pispor in bi rastî. Delal in. Yanî di meşhedê wa de dema ku yek ji wana dimire ez ez êşandim bi rastî. Yanî çîrokek êşekê êşeke bi rastî giya dilê me ez ber êşam. Baş, mana ta amade yî wilo di lîstikvaniyê de demek Ez ez inşallah ez amade me. Ji xêrî ka Fetah kesî nas nake wilo. Derhênerên şano di bajarê me de yanî yan der li navnetewî. Li vê dikê Qamişlo. Na, ez kesî nas nakim. Ê sînema nas dikim bes. Ê derhênerê şano ka Ma te şano nedîtin ji xêrî şanoyê me. Ji xeyrî rastî. Berê ji xeyrî şanê wê wana me dîtin. Bes me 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 bi pirsî me pirsiyara derhêner û sînarîstan nedikir. Ji ber ne nedigiya dilê me. Aha. Ha nedigiya dilê te ji bo li te nepirsî. Na. Ya sî tu baş. Ma te ta me pirsî digiya dilê te ji bo li te ame. Nasir kêf kêfxweş bûm got hatibû mêvanê me. Bi rastî wek powerek wilo tiştekî wilo di hundirê te de heye bi rastî bala me kişand. Kêfxweş im. Ez bawer im ku di demên pêş de jî tê tiştên gelekî wilo balkêş tê pêşkêş bike. Ez bawer im ha, ez vî tiştî bawer im yanî wek dibêjê li tarîx ji dîrokê re yanî. İnşallah. Jacques Hêzîgel. Berdewamî esasê na serkeftin e. E temam helbet serkeftin ji berdewamiyê tê rast. Em heta vê dikê em digên dawiya xeleka xwe bi te re. Gelekî kêfxweş bûm. Sax be. Gelekî kêfxweş bûm dîtina te û ez jî gelekî kêfxweş bûm ku bûm mêvanê te. Ser serê min. Û dîtina te jî. Gelekî spas ji bo te jî ji bo kanala Rojava TV jî. Sax qurban. Sax serkeftin ji bo te jî. Spas. Şopdar û hezkiriyên şano. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xelika xwe ji bernama Diodrama. Heta xelikeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava. Diodrama. Silav.